Rastî ku îro em li dinyayê meyzênin yanî em ji 2011 de em di rewşa Sûrî de ku em derbas bin destpêka û şoreşa ku li Sûrî dest pê kir heta weke roja îro gelek alozî çêbûn, gelek îtîfaqiyat çêbûn, gelek şerê hovane çêbû, gelek kuştin, qetilkirin çêbûn, me şehîd gelek danîn. Lê îro em bala xwe dikişînin meselen destpêka vê şoreşa hanêkê de û em bêjin di Rojavayê Kurdistanê de xweserîkek hate avakirin, îdareke zatî hate avakirin, hêzeke jin hate avakirin. Wek hêza YPJ'ê û çiqasî li ber xwe da, çiqasî şerê DAIŞ kir, çiqasî xwest û xwe îsbat bike, nasnama xwe, nasnama hemû jinê û li dinyayê, Navek bi dinyayê ket û çawa û jinê Kurd û karin beraberî êrîşeke hovana dinya tevayê jî zanê ku hêza me a YPJ a jin wek Kongra Star weke rêxistin û çiqasî deng dane dinyayê slogana jin jiyan azatî çiqasî dinyayê nav veda. Deng da dinyayê jinê îro di Rojava de çawa pêş ketin, di hemû qada de cihê xwe girtin, di qadê rêveberiyê de, ê diplomasî de, ê eskerî de, di alî civakê de, sîstemê de çiqasî xwe bi rê ve bir. Yanî her kes îro mereq dike îro were jinê Rojava bibînê. Teban ew bi navê ku me bi demokratiyetê diba kir li uma demokratiyê ne tenê jinê Kurd bû. Me xwest heta inu jinê me yê Ereb, ê Siryanî, ê Aşûrî, ê Êzîdî, Ermenî, Ereb hemû mukewenatê jinê ku îro di Rojava de hemû hatine birêxistinkirin, hatin ku xwe nas kirin, mavê xwe nas bikin, inu xwe isbat bikin, inu ew jî weke zilam karê paristina axa xwe bike. Parastina xwe bike, parastina zarokê xwe bike. Lê mixabin em îro dibînin ewqa keda ku jinê kirî, ewqa şehîdê ku me dayin, ewqa destkeftiyê ku jinê bi dest ê xistin, hewqasî guhartin çêdibin, hewqasî îtîfaqiyat çêdibin piştî sîstema Beşar a ku çû a Bees lê hikûmetek nû hat. Hikûmetek nû hat, em bi hêvî bûn, hêvîkeke me hebû, nîzama Beis, ew sîstema Beis çû, eyamê Beşar çûn, rojne nû vebin. Ji bo yî Rojava, ji bo yî Sûrî giştî, ji bo yî jinê, ji bo yî her kesê ku îro jiyan dike di Sûrî de, jiyanek xweştir, demokratî wek hevî karibe inu jiyan bike. Lê mixabin îro hewqa rêkeftinê ku têne çêkirin û têne hamzekirin jî ama jin tê de hatiye tehmîşkirin. Heta eyamê Şêx Meqsûd de şerê dawî de jî, Dêrhafirê de jî me dî çiqasî jinê li ber xwe da. Çiqasî jinê inu êrîş kir. Xwest ku taxa biparêzê, xwest ku ixtiyara biparêzê, xwest ku dayik û zaroka jina biparêzê lê mixabin dema ku şehîd jî ket canê wê nakê ji tabqê siya û çara de avêtin. Ew jina ku îro xwe dibîne berpirsyara vî welatî ya dibê Sûrîka yek, Sûrîka demokratî hemû reng tê de jiyan bikin. Ti cara jinê nexwestiye inu Sûrî werê parçekirin. Ama dibêje inu Sûrîka wek hev. Em hemû tê de em jiyan bikin jiyanek xweş wek hevî. Çawa inu bi laşê jina dilîzin. Çawa jina ku jiyana xwe ji dest didê ji taqê siya de bêhurmetî dehma wê de dikin. Çawa jinek jiyana xwe ji dest dayiye Ji ber ku nema karin û şerê wê bikin, diçin keziya wê dixusênin. Dikine modêl ji xwe re beraberî şaşê televîzyonê ê ragihandinê wesfê xwe pê didin dibê va me keziya hevalekê me jê kiriye. Îro em dibin sereserî dinyayê, em nabê li her çar parçeyê Kurdistanê. Îro em sereserî dinyayê em dibînin. Ew kesê ku di nava vê komployê de bûn ser Rojava, îro em dibînin di bajarê wa de, Em çiqasî em dibînin jin û mêr û zarok û kal û ixtiyar derketine li sahane, dibêjin Rojava. Îro tu dimêzênî di gelek bajarê dinyayê de sahê xwe bi navê keziya keç hatine binavkirin. Ji ber wê yekê jî em weke jin em ê ti cara em ê nemê nesekinî. Çi em ê nemê nesekinî em ê li ber xwe bixin ji bo em wa destkeftiyê xwe em biparêzin. Aftina talî îtîfaqiya ku hate hamzekirin belkî ne xemn û xeyalê wek xemn û xeyalê me bûn. Yanî li gorî û hijmara şehîdê ku me danî ketine bin erdê de. Li gorî ku hewqa birîndarê me ê gazî ê ku dest û lingê wa û çavê wa çûn, li gorî dayikê şehîda zarokê şehîda, li gorî rêxistina me, li gorî xwestekê me ne weke ku me dixwest, Lê ama careke dî Tirkiye dîsa ji bo axa Sûrî, ji bo yekîtiya Sûrî, ji bo yekîtiya miletê Sûrî me careke dî Tirkiye me gelek nuqteyê wê îtîfaqê me di ber çav re derbas kirin û me qebûl kirin. Gelek nuqteyê îtîfaqiyê hene ê ku ne weke me bû. Yek jê ino meseletê ino mavê jinê. Yanî her tiştê dihate xuyakirin, mesela meseletê Parastina mintiqê, meseletê xidmetwezarî, meseletê neftê, meseletê derya deriyê meabira, meselê cihê matar wana yanî her tişt hate nîqaşkirin ema tenê bendê inu jin tê de mavê jinê tê de nehatiye gotin. Ji ber vê yekê jî em weke jin em dibêjin inu ev întîfaqiya ku hatiye hemzekirin, Bendê esasî tê de kev nîne. Ji ber yek jê ino îro jine hêza me ya paristinê a YPJ'ê. Hêza YPJ'ê a ku ji 2011 de heta roja me ya îro hewqasî şer kiriye, hewqasî berxwedanî kiriye. Ew hêza YPJ'ê a ku ew sîstema DAIŞ hate şikandin, ew dewle Xîlafel Îslamiyê A ku bi destê hêza YPJ'ê hate şikandin. Ê ti cara em ê qebûl nekin ku hêza YPJ'ê û hebûna wê na nebe. Ji ber wê yekê jî em weke jinê sivîl jî ê di nava rêxistinê de jî em ê piştgiriya YPJ'ê bikin. Û em ê li saha bin, em ê derkevin meşa, em ê derkevin em ê her tiştî, tişta ku ji me were em ê bikin ji bo ku em karibin mavê YPJ'ê, mavê jin, Em sewqer bikin destûrê de û em bikin bendekî esasî di hundirê vê îtîfaqiya demê pêş de.